oxirkirina her şehîdekî de êş û xemgîniyek heye. Dema ku dayîk him jî hevjîn him jî zarokê wan şehîda wan oxir dikin. Lê oxirkirina şehîd Ehmed gelekî zehmet bû, gelekî bi êş bû, gelekî ku zarok û malbatek mezin ku di dû wî diman. Ev dem û her demê we xweş bin guhdarî hêja û delal guhdarî dengê Orkêş FM. Em îro jî bernameya Tîrêjên Azadiyê were ne. Bernameya me jî ya vê heftê li ser jiyana şehîd Piling e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî, Piling, Amûdê. Nav û paşnav, Ehmed Mihemed. Navê dayikê Eyşê. Navê bav Azad. Cih û dîroka ji dayikbûnê Amûdê. Dîroka tevlîbûnê Amûdê 2017 de. Cih û dîroka şehadetê Reqa sisiyê meha heşta 2017 de. Belê guhdarê me ta gumbêtir li ser jiyana şehîd Ehmed nas bikin me serdana malbata wî kir. Hevjîna şehîd Ehmed û him jî zarokên wî û him jî kurê xaltîka wî behsa kesayeta wî kirin, behsa hezkirina wî ji tevgerê kirin, kar û xebata wî di nava tevgerê de û nava malbatê de û hezkirina wî bêtir ji karê wî re û ji malbata wî re. Di navê me Şînda ye. Hevjîna Şehîd Ehmed im. Navînê Herekê Bilind Amûdê ye. Şehîd Ehmed mêr bû. Yanî navî lê bû, bilind bû. Şerek nema û neketiye de. Şerê Serêkaniyê, şerê Til Hemîs, Til Temir, yanî her şerek li ku dê çêdibû, şerê Tirbespiyê li ku dê çêdibû Şehîd Ehmed şertê dikir, cihê xwe tê digirt. Destpêka wê tedî wextê ez wî zewicîn em çûn Libnanê. Em li wir man sê salê me çêbû ku ev şoreş dest pê kir 2011 de. Dest pê kir ku me dakevin Qamişlo ku şoreşe ez ê dakevim. Ji bo şoreşê daket. Em daketin destpêka wê tedî wilo dizî bû. Cilê eskerî nebûn, medenî bûn, letimandî bûn, diçûn ser hidûda wilo. Yanî gelek tişt ji min re nedigot. Min digot tu diçê ku dê digot dirim cem hevalê xwe. Piştî wê re ji min re got, ket perwerdê de belkî çar hêva jî di perwerdê de ma. Şehîd Ahîn her pêncşem min dibir cem. Perwerdayê jî li aliyê Elî Hîmo bû. Ez diçûm cem zarokê lawkek me hebû keçika biçûçik bi ser destê min bû. Her pêncşem ez diçûm cem wekek yanî ziyara. Şehîd Ehmed gelekî ji min re baş bû, ji zarokê xwe re baş bû, hej zarokê xwe dikir, hej mala xwe dikir, hej ehlê xwe dikir. Yanî ji birê xwe re, ji xweyê xwe re, ji ca xwe re bav bû, bira bû, mezinê malê bû, li xurgê ca xwe bû. Gelekî qenc bû. Yanî ez heft sala ez pêr mam, belkî kêmtir jî. Vayê ket sala hefta di şehîd ketiye. Sîma heşta 2017 şehîd ket. Şerê serê şerê Reqayê şehîd ket. Wê çaxê a ku çû berî herê ban min kir. Got werzê tişkî ji te re bêjim. Min got çi ye? Got sûretek çûçik da min. Da min ku got ez şehîd ketim tê vê sûretê em tê mezin bike û tê herê ser manasê tê bilîvînê. Min jî min got wela ez li vir e qisem jî pêşiya te. Got ez keniya min jê re got. Sûretê wî. Sûretê xwe da min ê biçûk. Min got wela ez ê wilo bikim û wilo kir. Dûvre çû. Min gotiye de şev bû saet dor 11 û nîv bû 12 bû ku ez ê herim. Ji min negot ez ê hem reqa û ez ê hem nuqta xwe. Qumeytan bû, qumeytanê focekî bû. Yanî focek destî de bû. Birê wî jî endamê wî bû Şehîd Ahîn. Min dî rîsale ji birê xwe şa ku dakev va ez têm. Min jî min got Ehmed tê herê ku? Ma ne dewama te hîn sibe ye yanî tê herê. Ji got me got kezê dinya germ e wekan ev germaha got ez nikarim got ez dewixim heta hûn dibin cê xwe. Min jî ji bo dilî nemîne û germê lê nexê min got de her Xwedê bi te re bê. Min çentî dagirt û çû. Çû gotina kir got ha ji xwe heb. Zarokî jî razabûn maçî zarokê xwe jî kir. Min got dê çima ahîn bibe mane ne dora ahîn e wek bê heftîkê ew dima û heftîkê mesela ew diçû dihat îcazê û cahîn diçû. Got na ez ê vê carî bi xwe re bibim. Derin qey hevalê wan ji war dibêjin foce mesela wek bê grûpê hazir kin derbasî şer bibin. Ew bi xwe Ehmed yanî wek bê heftîkê li wê dê çêbû telefona yê qut bû. Bes min nizanîbû çi were biqayê. Cihê wî Şedadê bû. Dûvre min dî telefona yê qut bû axir mukaleme ji mir şand saet 12 û 20 deq bû rîsalak ji mir şand. Rîsalak ji mir şa ez jî wilo ez saet dor sisê ez bi xwe hesiyam min ew rîsalayê wî vekir. Min dixwest ez jêr bişînim min şand jî negiyayê min zanîbû şehîd ketiye. Çi ji mir got berî ku Şehîd Ehmed şehîd bikeve du roj in. Wek meselen sibe êvarî şehîd bikeve û îro saet sisiyê nîro min zarokê xwe zarokê min çûçik bûn. Min xistibûn xwe û dê min dît telefon ji me lê xist. Got ca zat min got çi ye? Got ji min xwarinkê hazir bik va ez û hevalê xwe em tên. Em ê bixwin û em ê herin. Min got tamam. Got xwarinkê ji min hazir bik, min jêr hazir kir û hevalê xwe hatin berî herê ji min got got pênşemê ez ê bêm dê ji min re bamiya çêkê û ez ê bêm. Min jî jêr bamî anî min hazir kir. Wele wê roja ez ji te re bêjim ino hat ew hevalê xwe hatin li vê dê rûniştin xwarina xwe xwarin. Wilo min jî dixwest ez jêr bêjim Ehmed mane dewama te xelas e tê herê ku wilo devê min nedigeriya min digot dilî nahêrim bila here. Min dikir nedikir min nikarî. Wek bê hat xatir xwest. Hat endamê xwe dan hev û çû bes ji min re negot. Derket min dî ji aliya ji min re got got çavê te li zarokê te bê û çavê te li te bê ha ji xwe hebe. Min got Xwedê bi te re bê. Min dixwest ez jêr bêm ner wilo devê min nedigeriya. Min got bera mebsût ji malê derkevî. Ev piştî heftîkê li ser karê xwe maye. Bes hema nîv saetê xwarin xwar û çû. Ewlo heta daket derenca jî li jor dinayê. Divê ha ji xwe zarokê xwe hebe. Min got erê erê Xwedê bi te re bê. Çû digê ser hadiseyê menî hîmo zilamê xwe amil were. Jêr dibêje va ez ê herim reqa bes te elmetî cih azad neke Xwedê bidê dûm reqa. Min zanîbû şer giran bû min got bo Ehmed herî reqa venagerî. Û ew jî gelekî ino kelgerm bû. Gelekî hij hevalkiyê dikir yanî rihê xwe dixist ber hevalê xwe de. Hij fikra serokatî dikir, hij vê şoreşê dikir. Elmuhim çû çû piştî çû ez jî ez çûm mala xwe xwe eyn bû sibeh wek mişter got min got telefona wî ji min re hat 12 û 20 deq piştî wê re telefona wî qut bû. Ez pişt wê re ez çûm mala xwe xwe min got xwe amade telefona Ehmed hatiye girtin xwe em dua jêr bikin. Min got înşallah wê vegerê. Bes min nizanîbû reqayê. Ez li wir rûniştî bim, min dî apê zavê me hat, got wela dibêjin li Reqayê stêrek mazotê ye bê çi ye xwe di nav hevala de cirandiye, 12 hevalê me şehîd ketin û di nav wan de bira jî hene. Min jî wilo ez çûm ber sînga zilam min girt, min got xalo te got çi? Min got qidûmê min şikest. Wilo qidûmê min şikest û ez ji qama xwe ketim. Û ez nizanim, ez tişkî nizanim. Min dî gola law wilo dibêje. Ez hatim malê nema destê min tişkî geriya. Ca wî jî li li Iraqê bû. Min dî min cayir got min got ya dê got çi ye min got layê te şehîd ketî. Tu çi dibêjî min got layê te şehîd ketî. Xwe ji min lê xist min got layê te şehîd ketî. Ji ber ez telefona wî lê dixim tu de. Elmuhim derbas bûn ew rojana ez jî ez rûniştî me min van jintiya xwe kir hevjina şehîd Ahîn. Min got wer cem me. Got xêr e? Min got wer nizam min got ez aciz im bêhna min teng e. Wela hat cem me ez jî van derê xwe paqij dikim ez dibim keçê ana ya Elana Ehmed werê ji me re. Dibê wan şehîd ketiye. Gof tu çi gotinê dibêjî? Min got niza dilê min rê ji min dibêjî. Lê eno yanî Ehmed xatirê got xwest û telîfonayê ne bil adê bê girtin. Israr kir. Wala hîn wilo min dî hevjina hevalî wî jî hat. Em ser wê dê berkonê rûniştin, min jî min got zê rabim qehwakê çêkim. Ewel car hevjina hevalî dihat cem min, min nas nekir. Wala em rûniştin, min jî min got eka ez ram qehwakê ji we re çêkim. Min dî ku na na ji dev qehwê berd. Ez çûm min hûm min cizwa xwe danî ser gazê bi dî cizwa min bû gurim hat xwarê. Min got Ehmed şehîd ketî. Li min dilê xwe dibû. Min dî hîn wilo qêjînî jîntiya min çû. Got got çi? Nizam ez çawa ez hatim xeynî min got çi heye got nizam. Got dibêjin tî me tiyê me ne şehîd Ehmed û ne şehîd Tahîn. Dibêjin ino wa hadis çêkiriye. Teban e got tê bila ji mirê werin cem min. Min got keçê Ehmed şehîd ketî. Got keçê wilo nebêj got belê. Em çûne hîna ez tişkî nizanim. Meyza şehîd Ehmed kesî ji min negot min zanîbû. Yanî piştî min dît ew eçqaha û ew hevalî hemû min dît. Ez çûm min nizanîbû şehîd anî şehîd ketiye. Min dî gotin ku ma ne şehîda hîn jî şehîd ketiye. Çawa nû şehadeta we bi hev re te dî heval bi hev re nahêlin. Em û tu bira bi hev re herin têkevin cebhakê de. Şehîd Ehmed dibê ez ê herim. Hingeh ji hev dikirin. Şehîda hîn dibê ez ê jî bi hev bim. Dibê çê nabe heval nahêl me bi hesilê me vegerînin. Dibê na ez ê jî bim. Ê dibê wer mê navê xwe bixeyrînin. Kunya xwe dixeyrînin. Ev kunya xwe dike şiklek û ev dike şiklek. Elhûm şehîd dikevin û şehîd namirin serê me ji ber wa bilind e. Vayê ket sala 70 de wek bê em ê li dû şopa wan de bin heta em karîbin û heta wek bê qewetê di laşê me de hebê, canê me de hebê em ê li dû şopa şehîdê xwe de bin û em ê zarê xwe yê ser vî fikirî rakin. Fikrê rêxistinê, fikrê Serok Apo, felsefa wî, qencbûna wî, fikrê wî ji miletê wî re û serê we sax bê. Navê min Îdrîs e. Ez layê Xeltika Şehîd Ehmed im û hevalê hev bûm jî. Yanî zaroktiya min a gelekî têbê nayê bîra min. Bes vê dawiyê wexta şoreş dest pê kir, yanî ez û wîna min cem hev bû. Ji hev dûr bû ka têbê quwatê eskerî çêbûne, yebekê çêbûne, em jî grûbekê çêkin. Rabû me grûbek çêkir. Bi navê grûbê me kir ser navê Şehîd Hisên û teban ew jî qumîtan bû. Yanî me ew îxtiyar kir, pêşniyar me ew kir, me ew kir qumîtan. Ehmed çilo bû? Ehmed ji îzzetnefsa wî, kibriya a ku pê re û ruhê welatiyê, welatparêzbûna ku pê re tim xwe dida pêş û tim karê xwe serkeftî dikir, tim xebat dikir. Ev vaya hema 2000 û ewla 2012 bû. Yani wek dibê şerê ewil ê ku me dest pê kir, em çûn baliyê Qehtaniyê û Cewadiyê û Remêlan wan dera din şerê me bira hikûmetê da û me nuqatê wan a me ji wan re sand. Û piştî wê na em çûn çûn şerekî Serê Kaniyê ew jî. Heman wê çaxê jî em grûba me jî tebî şehîd Serhed. Û karê me yanî tim wek dibê li pêş diket û em di wê navê re yanî wa çend me ya wek dibê salek derbas bû ya derbas nebû ê min karê me hat guhertin. Ez çûm sazîkê di medenî me kar dikir awana man di yebekê de. Îcar wilo heptî agahiyê me ji hevdu qut bû. Bes wek tê tim me pirsa wî dikir min zanîbû meselan ka çawa yî çilo dibê. Tim karî wî serkeftî bû, tim xwe dida pêş, tim karê xwe wek tê li erdê nedişit. Yanî van salê dawî çûna wî meselan wexta çû Reqa. Tibê hema malbatê şehîda, saziya malbatê şehîda şandin dû me. Saziya malbatê şehîda şandin dû me ewilî destpêkê. Û ji me re gotin vayê mesela tiştî wilo heye û her du zarê xelkê tê her du şehîd ketine. Bi rastî me giran bû. Yanî tu do birê hev şehîd bi hev do bikevin giran bû. Yanî xortekî wek Ehmed jî mesela wilo jêhatî wilo me nedixwest şehîd bikeve. Yanî bi rastî Murtîbê Çilo yanî hingî kar û xebat dikir û karê wî mesela tim ne te'bî ne te'bî nedixwest te'bî ez ê rûnê ya ez ji dev kar berdim ya ev gotin helbet em cemî tune bû. Wala ew bi xwe bi wa jî giran bû ewla wê na. Teban îca me wekî bê saziya malbatê şehîda grûbek şekilan din giş bi hevdû derbas bûn cem wana û şehadeta wana jî malbatê pîroz kirin û va şehîd jî ketin. Yanî bi rastî jî em jî ji ber wa ser bilind in û malbat jî ji ber wa ser bilind in. Zarokê wa pîroz dikin û malbatê wana û çi kesê welatparêz ew wa pîroz dikin. Guhdarê me em wilo jî dikin dawiya xeleka xwe heta hefteyek di hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.